Midîriya me ya sal 2014 dest pê kir ava bû. Karê me hîmayeta cihê dîrokî bû. Armancê me ji vî karî wek min got hîmayeta cihê dîrokî bû. Adetê mewaqeyê me yê eserî li Eqlîmê Cezîrê 1043 girin. Herasê me 33 heras in. Ewana jî paristina cihê dîrokî dikin. Her yek û mesela hinek jê 40 mewaqeyê wan hinek jê 20 in hesebî mentiqa golê paristiyê dikin. Em weke mîdîriya ser meşrûeyê me gelek meşrûeyê me hene yek ji wan a Tilbê der e meşrûeyê termîma Tilbê der e teqrîben ser sê sala me pêr kar kir. Ji ber ku Mealmê wê yê eserî û xuyanîn ana hinek gelek wê bêjin wê çima Tilbê der bizat. Tilbê der bizat mealmê wê yê eserî gelekî xuyanîn e. Her sal ku baran tê xera dibe ji ber wilo em her sal termîmê dikin û termîma me jî dîs bi nefsa mewadê wê dîs bi heriyê û bi kelpîçayê em seyînîn. Hinek xerakirin li mewaqeyê me yê eserî lê çêbû. Xenadiq çêbûn, kolan lê çêbûn yanî hinek xerakirin li wê de çêbû dema DAIŞ bû dizî lê çêbû. Xisûsî dema şer de heta ji me tê em hîmayeta va mewaqeya dikin va qiteyê eserî dikin. Em ke wek midîrî em bi meşarî gelek meşarî radibin wek min got meşarî tewîyê jî em pê radibin ew dikar bêje her sal em pê radibin. Ew jî nû em tilaba derdixin ser mewaqeyê eserî û em broşûreta çê dikin em didin wa em em ji war ser wî mewqeyê diştexilin û em tilabê cemaeta jî em derdixin. Heta ji me tê em tewîyê bela dikin nav milet ji bo hîmayeta va mewaqeyê eserî. Weke em midîrî jî em daxwaza me ji xelkê yê ku ew jî hîmayeta va mewaqeya bikin û xerakirinê lê nekin û heta ji wan bê alîkar bin me re milet bin, komîn bin, mecalis bin.